Berî vê nûçeyê ji we re pêşkêş bikim, vê yekê ji we re bêjim temaşevanên hêja binêrin. Pençeşêr nayê wateya mirinê. Gotineke Kurdan heye, ji her derdî re derman tê dîtin, derman heye, ji xeynî mirinê. Yanî dermanê pençeşêrê, dermanê seretanê jî heye. Wisa texmîn nekin ku yek bi seretanê ket, êdî bira hêviya xwe ji jiyanê qut bike, xelas mir çû tiştek tê de nema. Nexêr, ne bi vî awayî ye. Ez gelekan nas dikim. Hatine dermankirin yanî seretanê ketine, hatine dermankirin, rehet bûne weke weke yanî weke berê jî ji berê baştir jî dijîn. Çima behsa vê meselê dikim? Ez vê ji we re bêjim. Çima? Ji ber ku îro roja Pençeşêrê ye. Li Rojavayê Kurdistanê em ê behsa Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bikin. Hejmara nexweşên pençeşêrê di salên şer de gelekî zêde bû. Binêrin, di sala 2023 de yanî sala derbasbûyî nexweşxaneyeke dermankirina pençeşêrê seretanê li Qamişlo ji aliyê Heyva Sora Kurd ve hate vekirin. Ew nexweşxane ji sê beşan pêk tê. Nexweşxane bûye sedema Sivikirina barê li ser milê malbatên nexweşên pençeşêrê. Li gorî raporteke Ajansa Navdewletî ya Lêkolînên Pençeşêrê, Sûriyê di rêza pêncan de li ser asta welatên roj avayê Asya cih digire. Em ji Sûriyê dest pê bikin. Li Sûriyê ji nava 100,000 welatiyên Sûrî 196 nexweşên pençeşêrê hene. Yanî ne kêm e bêguman. Ji nava 100,000 nexweşan 105 kes kesên ku nexweş bûn bi pençeşêrê 105 kesan jiyana xwe ji dest dane. 3200 nexweşên pençeşêrê li bakurê rojavayê Sûriyê hene. Ji 70% ji nexweşan nexweşiya wan gelekî giran bûye û gihîştiye asteke metirsîdar. Li Rojavayê Kurdistanê em werim ser wê mijarê belkî ev bêhtir ji bo we balkêş be. Li Rojavayê Kurdistanê salane di navbera 700 heta 800 kes bi pençeşêrê dikevin. Ji her 100 nexweşan heft bi pençeşêrê ne. Ji xwe re hesab bikin. Yanî di navbera sê heta çar ji sedî rêjeya nexweşiya pençeşêrê li Rojavayê Kurdistanê bêhtir bûye. Çima bi pençeşêrê dikevin? Sedemên sereke hene bêguman. Yek jî pîsbûna jîngehê ye, tunebûna testa pêşwext e, yanî xelk zêde naçe xwe li cem doktoran kontrol nake, kêmbûna dermanên pêwîst e, bihabûna dermanên ku peyda dibe, meselen tunebûna navendên dermankirina pençeşêrê. Ev sedemên sereke ne ku hûn li ser vê vîdeo wolê jî dibînin. Ji ber vê yekê çi tê xwestin, divê çawa mirov xwe ji vê nexweşiyê biparêzin?